Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê jî me mêvandariya birêz Reşad Silêman serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê kiriye. Birêz Reşad dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Tirkiye dibêje amadekariyên encamdana operasyoneke bejayî li ji bo Rojavayê Kurdistanê bi dawî kirine lê li benda biryareke siyasî ne. Ew biryar çi ye? Wê biryarê wê ji kê werbigirin? Gelekî bi xêr, çavê te jî bi xêr bin, spas bo te û bînerên te. Bi rastî yanî em wek mesaîlê eskerî û leşkerî belkî em nikarin heya dawî wilo umûra şirove bikin di warê leşkerî de. Lê bi kulil ehwal yanî her Tirkiya dest bi wê operasyona xwe kiriye. Ma ev îro deh rojê wê çekê Ê ezmanî menatiqa û navçeyê mentiqa bergeh hidûd tevî xistî sînorê Sûriya ji menatiqê Helebê û heyanekî ê Dêrkê û Eyn Dîwerê û Hesekê. Lê em yanî bêjin ka wê biryara wan çawa bi, wê saeta sifir kengî bi, wê ji kur heya bi kur bi, yanî berê vê hicûmê wê çend bi, evana ne xuya ne. Tenê em karin bêjin ka Armanc jî vê çi ne? Em karin di warê siyasî de em li ser armancê vê haziriya han ji bo vê hicûma eskerî û vê haziriya hêza eskerî berfireh a eger mentiqê tevdi bide ber xwe. Wek di raporta we de jî hat yanî eger Tirkiye dixwaze Amerîkan wek Hevalkar û hevalbendên di PYD û ku wê ew navê dike îrhabî, eger dixwazî destê xwe ji pişta wan bikişîne, yanî sebebekî meqûl e. Birêz Reşad pirs di vir de ew e. Tirkiye rast e cidiyet de operasyona xwe de, yanî ev axaftina ku te behs dikir ew operasyona asmanî bû. Cewî bû. Niha amadekariyên operasyoneke bejayî berrî tê kirin. Yanî ev bi tenê name ji Amerîkayê re ne yan bi rastî cidî ye dixwaze operasyoneke berrî yan jî bejayî bi li ser Rojavayê Kurdistanê encam bide? Ew bi radeyek serekî, radeyeke serekî nameyek dane rê û ev me Yanî pêşikiya wê ne Tirka bi tenê dîsanî di qenaeta min de. Tirka yanî di Astanayê hatiye tefahum li ser hatiye kirina vera wan û wextê em bêjin nameyek ji bo Amerîkana bi rastî ew dixwazin Amerîkana meşrûê Amerîkî di mentiqê de ana hebûn wicûda Amerîkî di mentiqê de irbakekê têxinê dê têkbirnekê têxin ber ewekê de hinekî Sivkirina barê Amerîkana û dexta û fişara Amerîkî li ser Rûsa di herba ev yek ji ehdafê wan e. Yek a di wan teezîza îlaqatê Tirka û Rûsa di vê astê di vê merhelê de û gelek ehdafê di hene yanî. Lê ne ev tenê ne heqîqeten. Ew dixwazin yanî a Hicûma xwe yî asmanî bi kar anî û hîna jî berdewam e û dixwaze hicûma xwe yî a bejî jî bi kar bîne ji ber ehdafên ku hene. Wek me got yanî divê armancê wê siyasî em nas bikin. Tevgera leşker pêş meşa ew em bêjin planên eskerî û leşkerî Ehdafên siyasî jê tên xwestin. Bi tewcîh û bi rêberiya ehdaf û armancên siyasî û planên siyasî dimeşin. Ta em bijmêrin gelek ehdaf jî hene, gelek ehdaf jî hene lê her û her nameyek ji Amerîkana re. Ji ber wilo ez dibêjim eger nameyek ji Amerîkana re divê yekê ji du zelal bike mewqifê xwe tirk yan wê îtîfaqiya sîh vekişandina sîh kîlometrî Li ser wê bisekinin û ewaya em tir. Tirk ji xwe re dibêjin wextê 30 kîlometr bû peyede mewcûd bi qesede mewcûd bi xwe ne fawê têkbirina qesed. Dîsî qesed wê ser sînorê bi. Eger têkbirina qesed ew ji xwe divê behsa îtîfaqiya 30 kîlometrî neke. Fe yanî hedef jî bi rastî gelek Baş e birêz Reşad te behsa Asîtaneyê name ye ji bo Amerîka. Belê te behsa Asîtaneyê kir te got di gera dawiyê de li hev kirine. Baş e li ser çi li hev kirine? Derbarê Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Yanî derbarê Rojavayê Kurdistanê yek jî gelek ahdafa wan hene ji te re hineka jê bêjim. Yanî yek jî Em ehdasa hev girê din hinekî. Rûdanên hatin kirin berî wê jî û li dû li dû asîtanar jî tertîba di nav fesalê ê ê bi ser Tirkiya bi girêdayî fesalê museleh ew mîlîşyatana tertîbek di nav wan dihat kirin û heye Tehrîr Şam mewaqîê wê hatin guhertin û tertîbek hat kirin tehdîrek bû hazirkirinek bû amadekirinek bû ji bo ji bo vî vê vê projeya eskerî anha a bi ehdafê xwe yê siyasî. A din me got irbakek ji wet'ê amê mentiqê re yî, mentiqa kurdî divê istiqrar nekevê dê. A din yanî PYD û QSD û cemaatê bi ser wan bi her û her divê karek bê kirin Rûs muttefiq in ser yek ji esalîb û şêwazên ku heger derbasî himêza nîzam bibin a rejîmê bibin û an tê kirin û di raya min de dawî jî di mahîka wê wek netîce û amancê wê wê wilo bê netîca wê. A din yanî ezema Sûrî îro ezema Sûrî wek bi erebî dibêjin sarf nefer li ser tê kirin. Baş e birêz Reşad em naxwazin em naxwazin ji mijara xwe derkevin. Hinekî li ser helwêsta Qesedê, PYD, Mezlûm Kobanê rawestin. Mezlûm Kobanî careke din tekez dike ku ew ê berxwedanê bikin û hin wekû Qesedê û du nimûne li pîşiya me hene, Efrîn 2018 an, Serê Kanê û Girê Spî 2019 an. Li ser çi bingehekê Mezlûm Kobanê yanî pişta xwe bi kê germ kiriye heta ku van daxuyaniyan dide û li hember artêşekê di NATOyê de wê raweste û berxwedanê careke din bike? Yanî evaya pirsek gelekî giring e û gelekî tê kirin û gelekî hêjayek em li ser bisekinin û berî şa Mezlûm Kobanî û cemaetê xwe wek li wek efserên eskerî wek qiyadat û pêşkêşên eskerî xwedî muxetetat û û planên eskerî û beramicê eskerî evana yanî ev pirs kirin gelo li ser çi? Bi çi piştgirî, bi çi hêzê, bi îmkaniyatê mutewafir ji wan re yanî em bêjin lojistiyên çi heye. Heqîqeten cihê îstigrabê, cihê pirsê yê daîmen ez dibêjim cewab jê re tune. Ev dê li cem wan bi, ev pirs ji wan bê kirin û ev cewab li cem wan tune. Çima daminekî wan tune. Piştek Mezlûm Ebdî Xurt îtîmadê ba min jê re tune yê. Heger karibe palpiştiyê pê bike û pala xwe bidiyê dê. Bi çi hucetê yanî kare ew hucetek tenê li destê wî de heye yek mehana wî heye ino em şerê DAIŞ dikin. Baba DAIŞ rojek di do salek di do dûr e. Eger mesîrê miletekî ya mesîrê herekakê ya mesîrê munezemakê tu bi şerê DAIŞê bigirê dê ji xwe îden Paşeroj ji te re tune yî. Ev yek. A dê em bên ser canî leşkerî hinekî beramberiyê em bidin hêza eskerî a leşkerî a tirkî a kî îro qeweta di dwayê di hilfê NATO de heger Şerqil Ewsat bi temamê xwe hesabata jê re dike gelo Mezlûm Ebdî wê bi çi îmkaniyatê xwe wê dikaribe muqabelê bike. Fed mefhûm û menzûrê eskerî de jî di qewetê ne mutekafe bin yanî Tê çilo bi tê pêr bikin. Yanî tu berê xwe di întîharekê. Întîharek tu xwe û welat û mentiqê û Sûriya giştî têk dibe. Yanî ji ber wilo ez dibêjim ev pirsaya bi rastî Baş e birêz Reşad Mezlûm Kobanê dibêje ew ê şerekî mezin bikin. Yanî wê çawa şerekî mezin bikin? Helwêsta Amerîka di vê derbarê de wê çi be? Te jî te behsa rêkeftina 32 kîlometran kir. Her aliyek Amerîka, Rûsya, Tirkiye li ser vê yekê heta Qesedê jî her caran yanî behs kiriye ku rêkeftin li ser hatiye kirin. Çawaniya yanî bicîkirina vê rêkeftinê wê çawa be? Çawa Qesedê wê 32 kîlometran vekişe? Yanî 32 kîlometr em em wek dibêje li ser erdê em lê binerin. Mentiqa Kurdî seranserê xwe bi hidûd bi sînorê Tirkiya bi gişt bi mîna cih û leşkerê Tirkî de. Menatiqê mentiqa Heseke û Qibley Heseke û menatiqê Erebî ne. Ew menatiqê Erebî yanî tunebûna PYD tê de. Û PYD vêya ji min çêtir tu ne wê tê de yî. Fe ev meşaya bi esasê xwe hatiye danîn ji bo tune yek ji esalîbê tunekirina PYD yî. PYD wê çi yanî ne fik, ne îdeolojiyek ne li ser erdê, ne siyasetek durist, ne hevalbendekî piştgêr jê re yanî yanî PYD wê berê xwe bide PYD li musteqbel nafikire li ser nasekine ez di pêşeroja Sûriya de ez ê çi bim yanî emeliyen ew ew 30 kîlometrê derdikeve vekişandina sînor yanî ji mentiqa Kurdî ke kul derdikeve we bi talî PYD namîne û PYD vêya zan û Mezlûm Ebdî dibêje em ê şer bikin û em em venakişin yana îtîfaqek hat kirin û mûcibê wê îtîfaqê Amerîkan nikarin bêjin Tirkan a Baş e niha çi hêvî Birêz Reşad dawîn pirsyar çi hêvî ji vê rêveberiyê tê kirin? Tu dibêjî PYD namîne û ew baş zanin ku divê ev rêkeftin were bicîkirin. Çi hêvî ji vê rêveberiyê tê kirin ku wê Rojavayê Kurdistanê bi em bêjin hemû bajar û bajarokan radest radest bike? Yanî bi vê siyaseta anha PYD û Esed dimeşîne tu hêvî nayên avakirin. Esed rojekê her rojekê her rûdanekê ji pişt yekî xwe bavêje pişt ê din ji bo xwe biparêze wê rojek bê nêzîk eger nema bê parastin. Ev yek. Dua divê PYD li xwe vegere li ser hebûna xwe û gavê xwe bêje û siyasetê xwe diresimîne û îlaqa danewstandinê xwe û paşeroja xwe giştî divê lê veger û dîrasa nû jê re bêbîn û vî warî xwe derxîne û ji vê mezeqê û ji vê qeyranê xwe derxîne û welat neeridîne tişî xerabûn û demar û meşarî û berjewendî ê dijminan nekin. Gelek spas ji bo birêz Reşad Silêman serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê li ser beşdarbûna te. Spas.